Dema ku Serokomarê Tirkiyê û rojnamevan bigihên hev, zanibin li wê derê pirsa Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê di rojevê de ye. Pkk, PYD û YPG êdî baweriya Tirkiyê bi wê yekê nayê ku Rojava ne tehdîd e. Dibêje pkk wê derê îdare dike û tehdîdeke mezin e li ser asayîşa Tirkiyê. Ev 40 sal in şerê pkk û Tirkiyê berdewam dike. Serokkomarê wî welatî li ser banga Serokê MHP'ê Devlet Bahçelî jî axifî û got, Bila rêberê pkk Abdullah Ocalan here li parlemanê biaxife. Ev Bahçelî gotibû. Erdogan dibêje tu nakokî di navbera wî û Bahçelî de tune ne. Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyê di balafirê de bû. Dema ku ji lûtkeya G20 ji Berazîlya vedigeriya Tirkiyê bersiva pirsên rojnamevanan da. Erdogan çi got? Got, Tehemula wan ji rêkxistinên li derveyî sînorê Tirkiyê re tune ye, ew li ser welatê wî tehdîd in. Ew çiqas hewl didin wê tehdîdê tune bikin jî divê bi heman awayî hikûmeta Sûriyê hewl bide bi Tirkiyê re pkk, YPG û PYD li Sûriyê tune bike ji ber ku tunekirina wan Erdogan dibêje di berjewendiya Şamê de ye jî. Dema ku pirs hate ser îhtîmala vekişandina Amerîka ji Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê, Erdogan got ew ji wê yekê re jî amade ne. Ewlekariya wan a netewî li pêşiya her tiştekî ye. Gelek pirsên din yên girêdayî pirsa Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê di wê diyaloga di navbera rojnamevan û Serokkomarê Tirkiyê de jî bêguman gelek mijarên din hate rojevê. Tirkiyê got, Erdogan got çi ji wan were xwestin ji bo parastina sînorê xwe ew ê bikin lê divê hikûmeta Sûriyê jî alîkariya wan bike. Mijara avê ye hûn backgrounda me dibînin. Bi rastî av, peydakirina avê xemeke gelekî mezin e ji bo xelkê bajarê Hesekê û gundewarê wê. Heta niha di nava krîzeke dijwar ya bê avê de dimînin. Ava wêstgeha Elok li Serêkaniyê ku di destê çekdarên opozisyona Sûriyê de ye, ji ser bajêr ew av bi temamî hatiye qutkirin. Projeya kişandina avê ji gundewarê Amûdê ku di tebaxa sala 2023 sala derbasbûyî de dest pê kiribû, bi temamî rawestiyaye. Niha êdî ew proje tune. Vê yekê jî Xelkê Hesekê û Til Temirê êdî bê hêvî kirine. Ji dema dagirkirina herêma Serê Kanî ve ji aliyê artêşa Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê ve ava Elok li navçeya Serê Kanî li ser her du bajarên Hesekê û Til Temir û tevahiya gundewarên wan hatiye qutkirin. Ji wê demê ve bêhtirî milyonek xelkê parêzgeha Hesekê di nava krîzeke dijwar a avê dane. Yanî ava vexwarinê bi dest wan nakeve. Her du bajarên Heseke û Til Temir û gundewarên wan heta niha di nav krîzeke tund a bê aviyê de dijîn. Ava wêstgeha Elok her bi temamî li ser her du bajaran qut kiriye. Projeya rakêşana avê ji gundewarên Amûdê jî ku tebaxa sala 2023 an dest pê kiribû, bi temamî rawestiyaye. Vê yekê jî nişteciyên Hesekê û Til Temir bi temamî bêhêvî kirine. Di vê projeyê de 20 bîrên avê dê bihatina kolandin. 62 kîlometre dirêjahiya boriya avê bûye. 50% ji pêwîstiya Hesekê ji bo avê dê dabîn bikira. Neh meh dema pêşbînîkirî ji bo cîbicîkirina projeyê bû. 40 milyon dolar lêçûna projeyê bû. 35% ji projeyê hatibû cîbicîkirin. Elî Dawûd endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd ji bajarê Hesekê ji tora medyayî ya Rûdawê re got, Ava ku xelkê Hesekê dikirin bi kêrî vexwarinê nayê. Piştî ev çekdar ketin serê kaniyê ava Hesekê û bajarê Tirtemir gelkî kêm bû. Ev îsal du sal av qut bû. Ji bajarê her du bajarê, bajarê Til Temir û bajarê Hesekê, milyonek însan bê av in û milet avekê dikire ew av ne ava vexwarinê ye, ne ava ge sehî be wek ava elok. Îca em hêvî dikin ji munezematê duwerî, ji dewletê hêz gi tedexul bikin gi avê ji vî bajarî rê biemînîn. Ev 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 av wî mesrûfek mehane li ser milet. Digel ino rewşa wî aborî gelkî xerab e. Îca em reca dikin gi deng ev dengê me bigihê munezemata û dewleta gi avê ji va ji milyonek însan di vê mentiqê de biemînîn. Ji dema dagîrkirina herêma Serêkaniyê ji aliyê artêşa Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê ve ava wêstgeha Elokê li navçeya Serêkaniyê li ser her du bajarên Hesekê û Til Temir û tevahiya gundewarên wan hatiye qutkirin. Ji wê demê ve bêhtirî yek milyon kes ji nişteciyên parêzgehê di nav krîzeke tund a kêmbûna avê de dijîn. Hisên Omer, Rûdaw. Her li ser meseleya avê em diaxifin, xema me ye jî bi rastî ne tenê xema xelkê parêzgeha Hesekê ye. Nivîskarê Kurd Mişel Osman ku ew jî ji bajarê Hesekê ye, ji Rûdawê re dibêje, Tirkiye jêrxaneya avê ya Rojavayê Kurdistanê têk dide. Dibêje berî niha çemê Xabûr û çemê Ceqceq bajarê Hesekê xweş kiribûn lê niha her du çem hatine çikandin yanî çikiyane. Her wiha got ji nîvê sala derbasbûyî 2023 ve ava Elok ku ji Serê Kanî dihat Digihîşte Hesekê ew av hatiye qutkirin û welatî neçar in avê bikirin. Rastî ji kiryarên ku derheqê milet de dibi ji hêla dewleta Tirk ve ji van kiryaran armanckirina binesaziya avê yî. Ji xwe ew jî dîroka wê dûr û dirêj e, pêşî qutkirina çeman bû, yanî mînak bajarê me bajarê Hesekê ya ya ku jêr tê gotin hêlîna penabera, çemê Xabûr, çemê Ceqceq, bajar mîna buhiştekê bû lê niha ev her du çem jî me çiqîne. Lê sebaretî krîza avê ji cergî ku dewleta Tirk bajarê Serêkaniyê dagîr kirin ji 2019 heta nuha bêtirî 40 carî av qut kirin lê qutkirina herî dawî ji heyva şeşa 2023 heta nuha av nehatî bajar. Lê sebaretî ev sehrîcê ku avê bi pera difiroşin bêtirî 800 sehrîcî heye ew jî têra milet nake. Mînak malek ku çar kes tê dihebin yanî di heyvê de bêtirî 300 hezar leyrê sûrî ji wan re divê.